Her sal ew berheviyên cejnê diket lê cêwaz ji gelek mesîhiyan ji ber ku bi cil û bergên folklorî karê xwe diketin û yekem car ew dara Kirismisê dixemlînît. Hena xelka qeza Hemdaniyê ye li deşta Neynewa. Ew ê dest bi amadekariyên cejnê kirîne lê yekem car ew li lênangehê dest bi xwarinên kevn diketin û dora dara Kirismisê dixemlînît. Wek ku min diyar kirî em darê dixemilînîn digel şikeftê nav maliyê em lêkê dideyn û endamên xêzanê gişt beşdar dibin li ser xemilandina dara Kirismisê û boçonên xwe dibêjin zêdebarî dirustkirina hindek corên xwarinên taybet. Bêguman cejnên berê tam û xweşiyeka taybet hebû. Lê niha ji ber koçkirina rêjeka zor ji mesîhiyan, hena dibêjît cejna îsal tam û xweşiya wê wekû berê nîne. Serdemê ez hatîme ser dinyayê di behsa wê wextî kem cejn wasa hate gêran, xelkî bi giştî cejna hevdu pîroz dikir, demê ji kenîseyê derdikevtin ekser ewan cejna hevdu pîroz dikir. Niha bît ji ber kawdanên jiyanê û niha wekû berê xelk neyê pêgîre. Ev jine bi destên xwe cil û bergên jinên mesîhiyan dirust ketin û rojanên cejn û sersala li ber xwe diketin da ku mêjû û folklorê mesîhiyên deşta Neynewa biparêzît. Hejêkirina min bo evan cil û berga ew e ku ev cile nasnama min in û nasnama deverdariya Hemdaniyê ye. Her kesê li min binêrît û min ev cil û berge berxwe kiribin êkser dê zanît ez Mesîhiya Hemdaniyê me. Cejna ji dayikbûna Hezretê Mesîh li gelek welatan Mesîhî digêrin û rêwresmên xwe yên taybet hene. Lewma hena jî wekû her jineka Mesîhî li deşta Neynewa ew vê rojê bi giring dizanîtin û berheviyên xwe diketin û mala xwe dixemlînît. Kawa Emer Dengê Emrîka, Deşta Neynewa.